Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Ez bangê li Mislimanên ku Ereban biçûk dibînin dikim. Ji bo Xwedê, yên ku niha li ser navê Îslamê, xusûsen li Filistînê, li ber xwe didin ma neerebin. Berî her tiştî ma Hamas neerebe û tûhayên qesam jî ji Ereban pêk nayê. Ma hereketa cîhada İslamî û pêkhatî û tevgerên mîna wê li Filistîn û derdora wê neerebin. Yemena ku yek ji cebheya herî muhîm ên berxwedanê ye ma neerebin, heta ma neerebên xasin. Em vê carê li cebheya Hizbullahê, berxwedana Sûriyê û Iraqê binêrin. Ma ev tevger û hereketên berxwedana İslamî jî neerebin. Werin em gavek din a berfireh bavêjin. Her çi qas nexwedî heman fikr û ramanan bin jî, di heman alî de bin û wek tê xwestin beşdarê mücadeleya li Xezê nebin jî, bingeha hereketên rojhilata navînên Îxwanul Mislimîn ma neerebin. Em careke din bînin bîra xwe. Hamasa ku li dijî emperyalîzma herî bihêz a cîhanê berxwedaneke bêmîsal nîşan da, Ereb e. İzzedîn el-Qessam Ereb e. Şêx Ehmed Yasîn Ereb e. Doktor Rantîsî Ereb e. İsmaîl Heniye Ereb e. Hemû rêberên berxwedanê yên li Lubnanê şehîd bûne Erebin. Dîsa Hesen el-Benna, Seyyid Qutb, Abdulqadir Udeh, Muhammed Mursi û rêberên şehîdên Îxwan ku dest û lingên berxwedanê ya Misrê pêktînin Erebin. Ma ev meseleya ku îro hemû Misliman jê loma û gazinan dikin, ne ew e ku ev hemû şer li welatên Mislimanan berdewam dike. Em tiştekî din jî bînin bîra xwe. Yên ku wê Xeze û Filistînê rizgar û xelas bikin, ji xeynîvan Ereban wê tu kes rizgar û xelas nekin. Wezîfa Mislimanên wek me ew e ku ji derve destek, piştgirî û piştevaniyê bidin wan. Çima ez behsa vanan dikim? Ez ji yên derveyê me re tiştekî nabêjim. Ji layîk, kemalîst, sosyalîst, faşîstên qewmiyetperest re, xulasa ji muxalifên Îslamê re û ji ber vêkê her timî dijmintiyê li Ereban dikin re tiştekî nabêjim. Lewra ev kesan wezîfeya xwe dikin. Gotinên min ji bo mêyên ku hemû Ereban wek hov, tirsonek û firoşkar binav dikin re ye. Hûn ê bibêjin ma tu jî di nivîs û axaftinên xwe de her tim qiralên Ereban rexne nakî. Belê wisa ye û em ê vê îfadeyê bidomînin. Em ê li ser alema İslamê qala îdarevan û rêveberên xayîn an jî qala lîderên tirsonek bikin. Lê em ramûsandina enyavan berxwedêrên bir û metên sed sala me jî mesulîyetek Mislimanan dibînin. Yani armanca me ew e ku em wek Misliman bi behaneya Xezê wexta li Ereban mêze dikin wan biçûk nexînin. Ev yek bêheddî ye, ne nasiya heddê xwe ye. Bi van hîs û hîsiyatan ez roja înê li her kesî pîroz û binbarek dikim.